روژ باش، روژاوه باش، روژاوه گش، روژاوه خوش و روژاوه همیان بخیر به. دیروک هفت چله روژ یکشم سال 2024. از مزگین خان دیسا برنگ و دنگ خواه لهمبر و ما. پیشی امتم دبیجنه کو قس قرچی خاتون olmaz. Yani jikeça qereçi nabe xatun. Dema ez ji gotina xwe an jî ji biryara xwe nevegerim, dayîka min tim ji min re vê gotinê dibêje. û ez bawerim gelek keçên me jî vê gotinê ji mezinê xwe dibîsin. Li gora çîrokê rojekê mîrê eşîreke mezin dilê xwe dixe keçeke qereçî. û biryar dide ku bi wê re bizewce dere ji malbata xwe re vê mijarî vedike her çi xwaz malbata wî li hember wê bisekinin jî ew vêyekê qebûl nake û dibe ez wê dixwazim û divê bi wê re bizewcim. Malbata wî neçar dimînin derin ew keça qereçî ji wî re dixwazin û tînin daweteke mezin ji wan re çê dikin û wan dizewicînin. Dema dizewicin ew mîr keça qereçî digire hemberê xwe û jê re dibêje ez tenê tiştekî ji te dixwazim tê êdî parsê nekî tê bibî xanima mala xwe. Ger tu bikî ez ê te berdim dibêje ev şerta pêşkêşî wê dike û keçik jî vê qebûl dike. Ji ser çend roj derbas dibe rojekê bek tê malê tê li malê dinêre ku ew keça yani xanima wî ew keça qereçî ji hêla hundir pariyeke nan digire dixe taqê datîne hêla dervê taqê û ji hundir derdikeve tûrê xwe davê ser pişta xwe û ew pariyê nan dixe tûrê xwe û dîsa vedikere dikeve hundir. Mêrik şaş û ecêb dimîne tu wate nadê ji ser çend rojê din derbas dibe dîsê heman tiştî dibîne û wê demê fêm dike dibêje ku qis qereçî xatun olmaz. Yani keça qereçiya xatun nabe. Êdî me biryar da ku ez ê her roj destpêka bernameyê bi çîrokekê bikim û di pêre nûçe û naverokan bi we re parve bikim. Gelo hûn sar vê biryarê çi difikirin? Ger hûn şîrove û pêşniyarên xwe li binê vê podcastê binivîsînin ez ê kêfxweş bibim. û di bingêha navê nû hev medyayê em dest bi nûçeyên xwe bikin. Çima ekonomîst hemî ekonomiya Robinson Crusoe dişopînin? Aboriya Robinson Crusoe wekî çerçoveyek hêsan tê binavkirin ku ji bo lêkolîna hîn mijarên bingehîn di aboriyê de tê bikaranîn. Ew xerîdar hilberînerek û aboriyek du baş dihesibîne. Wekî ceribandinek ramanê di aboriyê de gelek aborînasên bazirganiya navneteweyî ji vê gohartoya hêsan û îdealeskirî bawer dikin. Dema ekonomiya bêrîka min baş bû ez ê vê mijarê binirxînim. Piyangoya sersalê çi ye? Sîstema wê çawa ye? Li gelek welatan piyangoyên sersalê bûne kevne şopî û ji aliyê civateke mezin bi alaqayek mezin tê lîstin. Ev piyango xwedî dîrokek dirêjin û bandorên cûr bi cûr li ser civakan çêkirine. Di dîrokê de piyangoyên sersalê di demên cuda de li welatên cihêreng derketine. Li gelek welatan piyangoyên sersalê bi taybetî ji bo zêdekirina dahata hikûmetê an jî finansekirina projeyên taybetî têne kirin. Têbîra min bavê min her serê salê ji Stenbolê ji ew bayiya navdar sed heb bîletê piyangoyê distan lêbes amortî lê dixist. Qet Suûda min di lîstika şansê de tune û ji xwe nalîzim jî. Ji devla pereyê ez ê bidim van tişta diçim bi ew pereya ji pisîkê li kolana re xwarinê dikirim û zikê wan têr dikim. Dewlemendiya herî mezin dilê mirov e dibêjim û derbasî nûçeya pêş dibim. Qehweyek baş ji bo xebatê.
Pisporên qehweyê ji me ji ve divê baweriyê de ne ku berî hûrkirina tovê wan piçek avlêzê de bikin, dikare cûdehiyekê çê bike. Lêkolînek nû ji hêla lêkolînerên li zanîngeha Oregonê ve hat kirin ku sebeba vê yekê pişterast dike. Lêkolîn hat kirin ka teknîka ku wekî hewldanek ji bo çareserkirina pêvajoya çêkirina qehweyê ya pir caran tevlîhev dest pê kir, di heman demê de bandor li tamê jî kir. Gelo we zanî bû ku qehwe di çanda Kurda de cihek girîng digre? Mîna kalkê min û bavê min jî her sibe di destpêka rojê de berê taştê qehweya şîr ve dixwarin û di pêrê taştê dixwarin. Bi taybet jî qehweya kizwanan di çanda Kurdan de cihek girîng digre û ji xwe aîdî çanda me bi xwe ye. Ne gelet bim heta sala 1830 û 1930 jî li Fransayê bi navê şîkorê Ökurt yani Kurd ya qehwa Kurda bazirganiya vê qehweyê de hat kirin. Lê mixabin di pêre ew jî weka gelek çandê me ji me hate dizîn û navê wê jî bû qehweya Tirkan û di sala 2013 de bi navê qehweya Tirkan kete nav lîsteya mîrateyên süruştiya navnetewiya UNESCO'yê. Yani UNESCO jî bû şîrîkê vê dizî û xapandinê. Em li çi xwedî dernekevin wê wilo bê dizîn jî û bê talankirin jî mixabin. Heqê me ye. Serenava vê nûçeya me dibêje. Rugby çi ye? Rugby werzîşeke dijwar e ku ji peryodan pêk tê, her yek ji wan çel deqe ye. Bi du tîmê ji pazdeh lîstikvanan pêk tê, derbasbûna pêş de qedexe ye û armanc dike ku gogê bi destan derbazî pişt xeta kelehê ya dijber bikin. Li bajarê Ingilistanê bi navê rugby dest pê kir, dema ku lîstikvanekê di maçeke futbolê de top di navbera destên xwe de digirt ber bi golê ve bezî. Ji sala 1823 vir ve li Ingîlistan, Fransa, Wales, Afrikaya başûr, Zelandan û Avustralyayê bûye werzîşek pir popüler. Rugby lîstikek pir hovane ye ya. Yani çi tê zanim hema xwe davêjin ser hevdû û pêl hevdû dikin. Neyse, min jar lîstika gogê be ez deng nekim wê çêtir be. Jîrahiya çêkirî li balêfirgehan dest bi kontrola pasaportan dike. Jîrahiya çêkirî roj bi roj êdî dike ve her qada jiyana me. Taybet van salên dawiyê pêşkeftinên gelek mezin çêdibin diwarê teknolojiya hizirî de. Li gel vê yekê li Ingilistanê hat ragihandin ku êdî li balêfirgehan kontrola pasaportan dê jîrahiya çêkirî bike. Vay be! Dibêjine rojekê wê ev jîrahiya çêkirî hukmê her tiştî însan jî tê de wê têxe destê xwe û êdî wê ew hukm li ser însana bike. Yani ji xwe temam em bifikirin aniha jî têra xwe hukm li ser me dike lê tiştê tê gotin hukmek hîn bi bandor û hîn bi zexme. Min ser vê çi difikirin? Yani şîroveyên xwe dibinê vê podcastê de min binivîsin ez ê kêfxweş bibim. Giske gurî. Giske gurî têgiheke Kurdî ye ji bo îskeypî goçî tê bikaranîn û nivîskar Ömer Dilsozî behsa vê qalibê kir. Her wiha li gorî nivîskar Dilawer Zeraq ji bo vê têgehê di Kurdî de keleha gunehan heye. Li gorî nivîskar Nûdem Hezex gîskê qedem heye û li gorî nivîskar û ferheng Nazzana Farqînî jî serê gunehan, keleha gunehan û Xezala Kulman ji bo têgehê îskeypî goçî tê bikaranî. Hûn çîroka gîskê gurî zanin ez bawerim, lê ji bo kesên nizanin bi Kurdasî behs bikim. Dibêjin di demên berê de di qewmê Yahudiyan de du heb bizinê nêr dihat hilbijartin û bi awakî sembolîk hemî gunehên xwe li ew bizina dikirin. û bizinekê ser jê dikirin ya din jî ya berdidan çolê yan jî ji ser girek bilin davêtin jêr. Oh my xwedeyo, ev vahşeteke mezin e. Ciwanek otizmî dîmenên geta şeşê parve kiribû cizalê hate birîn.
Ariyên Kurtaş hekirê 18 saliyê ku dîmenên geta şeşê eşkere kiribû. Endamê girîngê malpera Sûcê Sîberê ya navdar lapsûs bû. Êrişên çeteyên ên li ser devên teknolojiyê yên wekî Uber, Nvidia û Rockstar Games bi qasî $10 milyon zirarê didin şîrketan. Kurtajê ku li Oxfordê dijî hat girtin û biryar hat dayîn ku heta dawiya jiyana xwe wê li nexweşxaneyê tedawî bibe. Dema zarok bûm, PlayStation'a min hebû û lîstika herî zêde me dilîst GTA bû. Ya me dilîstikê de dizî dikir, erebe û perê xelkê de dizî û em bi vê çixaz kêfxweş dibûn. Lê vê bêjim min tu carî li jinan nedixist û perê jina jî nedidizî. Vê lê zêde bikim. Nûçeya me ya pêş dibêje, çivîkek hate dîtin ku nêrûmê ye. Cûreyekê çivîkan hate dîtin ku nêrûmê ye. Li gor qeydên pisporan, ev cûre çivîk herî dawî 100 sal berê hatiye dîtin. Çivîka bala wî kişandî, bi rastî yek ji hingivxwarên kesk bû ku endamê celemek hevpar bû. Hevî zû star navê te ya Rabî. Ev pêvajiya ya jiyanê bi ku ve diçe. Nizanim. Belê guhdervanên ezîz û hêja, em hatin dawiya bernameya xwe. Hêvî dikim we ji min û ji dengê min aciz nebûbe. Ger min çêbûbe qusûrek, efû bikin. Bimînin di xêr û xweşiyê de.